Şanda parlamenterên Avrupayên ku çavdêrê hilbijartinên Tirkiye ve Bakurê Kurdistanê dikirin encam înxebatên xwe bi civîneke çapemeniyê ragihandin. Li gorî rapora şanda parlamenteran herçend hilbijartinên Tirkiye ve Bakurê Kurdistanê dibin keşehawayekî aram da derbas bibin jî bi taybetî jî helbesta Serokkomarê Tirkiye û zextê zora li ser dezgehên çapemeniyê ciyê rexneyê ne. Bundan beyefendi rahatsız olmuş. Di dema aşkerekirina rapora şanda çavdêr de balyozên gelek welatan jî amade bûn. Dün televizyon başındaydım. Ez balyozê Afganistanê me. Hêvîdarim ku hilbijartin ji bo gelên Tirkiyeyê bixêr be. Ya rastî di nav welatên Müslüman de dubarê demokrasiyê de Tirkiye welatekî pêşketiye. Herçend di dema bangêşeya hilbijartinan de hinek bin pêkirin çê bibin jî lêbelê dîsa jî mirov dikare bêje ku proseya hilbijartinê bi awayekî serkeftî bidawî bû. Halk kararını vermiş inşallah. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Di rapora şanda çavdêr de behsa zext û zoriyên li ser HDP jî hate kirin û endamên şandê dubare xemgîniya xwe li beramber teqîna li Amedê anîn ziman. I'm here to see the Hilbijartin pîvaneke giring a demokrasiyê ye. Tevî hemû arîşe, asteng û metirsiya evlehiyê em dibînin ku rejeyeke zor hemwelatiyên Tirkiye çûne ser sindoqan. Lêbelê bi taybetî jî di dema bangêşeyan de him bûyerên nebaş çêbûn. Ez dibare sersaxiyê ji bo malbatên qurbaniyên teqîna Amedê dixwazim. firm that the elections were Li gorî agahiyan rapora ku hatiye amadekirin de radestê Komisyona Karûbarên Tirkiye ya dibin banê yeketiya Avrupayê de bêkirin û her watê gotin ku ew rapore dê bandorê li ser proseya endambûna Tirkiye ya yeketiya Avrupayê jî bike. Ji 33 welatên Avrupayê 133 parlamenteran çavdêriya hilbijartinên heftê xizînanê yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê kirin. Ew raporek ji aliyê vê şandê ve hate amadekirin. Gelek xalên ku di vê raporê de cî digirin weke gazindeyên opozisyonê yên di dema bangêşeya hilbijartinan de ne. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.